Berxê min. Berxê min. Berxê min. Berxê min li berxê boza min cerindî li erdê toza. Berxê min berxê boza min cerindî li erdê toza. Bizinê şîr bide min aqlê serê min aloz e. Bizinê şîr bide min aqlê serê min aloz e. Ha berxê min, ha ha Xwedê da min, hê hê bila biçe. Berxê min berxê dîne min çerendî li erdê şîne. Berxê min berxê dîne min çerendî li erdê şîne. Bizinê şîr bide min aqlê serê min birîne. Bizinê şîr bide min aqlê serê min birîne. Ha berxê min, ha ha Xwedê da min, hê hê bila biçe. Dema we xweş be zarokên hêja û delal, ez Seyran Ehmed Bor em e di koşeya Keske Sor de. Di xeleka îro de ez ê ji we re behsa hêka bikim. Zarokên delal tevlî ku hêk pir biçûk e lê sûdeyên wê pir mezin in. Belê zarokên hêja û delal hêk ji protîn û duhn û vîtamîn û emlah pêk tê. Û hêk ji wan xwarinên ku zû dire xwarê û bi hesanî, çi qelandî û çi kelandî. Hêk baş e ji nexweşiya fiqredem re ji ber ku vîtamîna B a 12 tê de heye û hesin jî tê de heye û fosfor tê de ye û kalsiyom û ev her du vîtamîn ji hestiya û dirana re baş in û vîtamîna A jî tê de heye ji bo çavan pir baş e. Ji ber wilo zarokên delal dema ku mirov hêka bixwe wê pir baş be ji bo tenduristiya wî. Û anha zarokên hêja û delal wê çend zarok ji me re ser hêkê biaxivin û mênas bikin bê kêfa wana ji hêkar tê yan na. Kêfa min ji hêkar tê ez her sibe dixwim. Hêk ji bo dirana û hestiyê me baş in. Kêfa min ji hêkar tê, vîtamîna tê de ne û protîn û dihêlin zarok mezin bibe. Kêfa min hêkar tê, lewnê spî ye û zer e, ser tas tê dixwin. Zarokê me yê delal di xeleka îro de zê ji we re çîroka dîk û şiveqê bêjim. Di sibehekê zû de û ji şiveqê de Ehmed ji xew rabû û dîkê xwe yê sor girt û nigê wî girê da û ew xist selika xwe de û berê xwe da sûkê ji bo wî bifiroşe. Ehmed giya sûkê û dîkê xwe danî ber xwe û li bendê kesekî bû gibêjê bikire. Û her kesekî ku dihat li vî dîkî dinerî radihiştê û ji xwe re lê dinerî. Lê ji ber nerxê vî dîkî buha bû, kesekî ji Ehmed nedikirî. Dîk ji xwe re got, Hi, naxwe tê min bifiroşe û hewl da ku ji selikê derkeve, lê zarokên delal vî dîkî nikarîbû derketa. Dîk qeherî û got, Çilo pesnê bajara didin û min ji bilî bêhntengiyê tê de nedît. Lê belê gund û azadiya gund hat bîra wî û got, Xelkê gund nikarin li ser dûrbûna min, ji ber ku ez her şiveq wan ji xew radikim. Di wê navê de zilamek ji gundê Ehmed sekinî û silav lê kir û jê re got li vê de çi dikê? Ehmed jê re got ez dixwazim vî dîkî bifiroşim. Lê belê vî zilamî rahişt dîk ji xwe re ku ez ê ji xwe re bikirim û ew û dîk bi hev re vegeriyan gund. Dîk bi kêf ji xwe re got, Min zanîbû wê gund min ji xwe re vegerîne ji ber ku ez şiveqê li ser wan derdixim. Lê dema ku dîk giya gund dît ku xelk giş şiyar in û şiveq derketiye. Vî dîkî di rê de ji mirîşkekê pirsî, Şiveq çawa derket îro? Mirîşkê jê re got, Wek her ro derket. Dîk dîsa jê re got, Ez ne li gund bûm çawa şiveq îro derket? Mirîşk jê re got, 100 dîkên din ji xeyrî te di gund de hene. Dîk fedî kir û got, Min digot qey ji pêvî min li gund tune ye. Mirîşkê jê re got, Ji ber ku her kesê pozbilind û xwe dibîne wê wilo bifikire. Zarokên me yê hêja û delal. delal, di dawiya şevê de dîkê Ehmed derkete ser xanî û azana dîkê gund hema bihîst. Dîkê Ehmed jî hestê xwe hilda û bi baskê xwe li çepka xist û bi dengekî bilind azan da û dengên hemû dîkê gund bûne yek û şiviqek xweş li ser wa derket. Zarokên me nî delal, bi vî awayî em giyan dawiya çîroka xwe, lê belê zarokên me yî delal, divê mirov zanibe dema ku mirov xwe li ser hevalê xwe û kesên ku ji wa hez dike bibîne, wê her kes jê aciz bibe û dûrî wî bikeve û nema kesek jê hez dike. Belê zarokên hêja û delal ez bi we re giyame dawiya xeleka xwe ji goşeya keskesor. Ez bi hêvî me we demek xweş bi me re derbas kiribe û we fêdeke ji xwe re ji vê çîrokê kiribe. Ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Jiyana gunda xweş e. Xêr û bijê peyda dibin. Jiyana gunda xweş e. Xêr û bijê peyda dibin. Gundê me hey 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 hey. Dar û ber e rewşa wan çav û dil jê têr nabe. Dar û ber e rewşa wan çav û dil jê têr nabe. Listê dekew dixwîne.